Belê temaşevanê hêjar niha dirê Skype ve hunermend Canyar Kobanê li gel min e. Kak Canyar dembaş eger destpêkê te tu ji min re behsa klîpa xwe bike û ew astengî çi ne ku rastî hunermendên Kurd dibin li Ewropa? Dembaş, spasiya spasiya te dikim, spasiya televîzyona we dikim û RT. Gelek spas. Bi rastî Ev klîp piştî me gotî ez demek dirêj ez dûrî strana evînê ketim ji ber rewşa Rojava ew zehmetiya ku tê de çêbû tê derbas bûyî. Tenê em mijûl bûn bi stranên penaberan û şehîdan û pêşmergan. Yanî ew ew jî erkê me bû ew jî divê em wekî hunermendeke me yanî rola xwe di wê qadê de me bilîsta. Lê wekî me gotî jiyan her berdewam e û divê jiyan berdewam bê ji ber ku jiyan evîn tê de heye û zayîn û mirin tê de heye. Divê berdewam bibe. Ez vegeriyam û min ji bo guhdarên xwe û temaşevanên xwe min ev strana çêkir bi navê Aviyarê. Baş e kak kak Zanyar wateya Aviyar çi ye ku klîba te bi navê Aviyar e? Wateya wê çi ye ango mana wê çi ye? Erê yareke avîn e yareke ji xeyalê ye yarek tune yanî min gotî çawa ez jiyan bûm di wê romanê de aşiqeke jekê hez dike wî bîrê dike û di xeyal û ramanên xwe de dîbîne lê hema ew ye di jiyanê de tune ye ji ber wê navê xwe Aviyar e yara ku tune ye tenê di xeyala Kak Zanyar te çi proje ji bo paşerojê hene û di kîja biwarî de tu karê xizmeta hunera kurdî bikê? Bêhtir tu xwe di kîja biwarî de dibînê? Ez ez di warê xwe yê hunerî de bêguman xwe dibînim lê her ku yanî rûdawek çêdibe em jî li gorî wan em dilîzin. Meselen berî vê bi demek hindik di sê meh klîba Kobanî min çêkir gelekî bi rengekî fere çêbû li hemû televîzyonên kurdî hetanî vê gavê ez dim tên weşandin ew jî gelekî zehmetî me dî li vê bajarî ku her tişt tê de zehmet e. Te dî te te pirsek ji min kir ez ê disa vegerim bersîva wê bidim te got ew astengî em li vir dibînin. Bi rastî wexta em li welat bûn klîbek belkî du mehan bi me re xelas dibe lê hema li vê derê bi salekê û gelekî zehmetî û û di warê aborî de yanî zehmetiya vir gelekî gelekî ne wek ewa welêt e. Baş e, penaberiyê penaberiyê çi bandor li ser Hunermendên Kurd bi giştî ew ên li Ewropa dimînin dike û bi taybetî çi bandor li ser Canyar Kobanê kiriye? Penaberî yanî ew hestên hanî xemgînî bîtir di hundirê me de yanî aktîf kirin. Belê. Yanî penaberî Barê me bîtir giran kir, mesûliya me bîtir giran kir. Divê em yanî em jî em derdê vî miletî bibêjin, êşega wan bibêjin, miletên li sînoran, miletên li kampan. Em jî karin bi vê bêjin taban min stranek berî vê çêkir wî jî bi navê stranê Penaber. Lê hema ez dibêjim timî ez tiştekî dibêjim ji bo însan serkeftî bê çiqas dem zehmet bê divê ew jê zehmettir bê, çiqas dem yanî teng bê divê mero jî jê xurtir bê ji bo kanibê derbas kê. û kanibê ser nigê xwe bisekinê, kanibê berdewam bikê jiyana xwe û bi taybet jiyana xwe yî hunerî. Baş e kak Zanyar, xelkê Ewropa bi giştî bi çi rengekî seyrî hunera Kurd dikin û hunermendên Kurd? Nerîna we li hember hunera Kurdî çi ye? Xelkên, dubare ke bibûre. Xelkên Ewropa, xelkên Ewropî yên welatên Ewropî bi çi rengekî seyrî hunera Kurdî dikin? Bi rastî hetanî ê niha li dora me dibînin ê ku bi şexsê me dibînin gelekî yanî pê kêfxweş in. Gelekî tiştekî cuda dibînin ji rengê xwe yî hunerî, ji kultura xwe rengekî cuda ye. Lê hema ku ev kar me dî em zanin muzîk zimanekî jiyanî ye. Dibê dirist bê ji bo ku ewana jî qebûl bikin. Lê hema ez dibêjim ez ê belkî karê me dirist e ciyê hirmetê, ciyê rêzê ye li cem wan. Ew jî dibînin tevî ku ev xelkê penaber bûyî, ji welatekî xerab bûyî hatin, rewşa wan î xerab, hînî dikanin li vê astê vî hunerî bi vî rengî bidin. Baş e, gelek spas ji bo hunermend Canyar Kobanê ku di rêya Skype ve li gel em bû. Gelek spas.